Dinya xirabê xirbêya lê tê li ba jivinga dirêj bin jivinga dirêj re. Navê wê newala dezgehê ye. Newala dezgehê kelih tê heye, belkî sed şikeft tê heye, xirbih tê hene, xirbih xera bûne, kelih jî yê riftiya. Şikeft jî kê timamê dewarê garana bihar û havîna dikevê wa a çi zibilên. Û ez ji te re bêjim wermalike weke bagokê timam dar in, kes tê nîne, gund nîne. Kes tê de nîne. Vê cevî menzê Amerîka li Bagokê tarîx derxist şanî me da. Got ma hûn dêr Seyda Axê nas dikin, got ma hûn dêr Zefera nas dikin, got ma hûn bajarê Mîrokê nas dikin, got ma hûn Keleha Kengê nas dikin. Tiştine wilo ji me pirsî me hin nas kirin, me hin nas nekirin. Ê got got Keleha dezgeh kî tê de ye? Gola Keleha dezgeh nas nakim. Silêmanê Zazî jî kurê Skenderê Cimo got wî jî gola nas nakim. Û sê kevirzî got a nas dikim got Keleha dezgeh bin me re ye. Got kî tê dit şixulê sinet çi sinet tê dit bê got ti tiştê nîne. Got şikeftê wê na mixarê wê timam cihê garana û pêz wan in çi zibil in hicirî ne kavlê wê jî timam ketina kelê jî hê riftiya û ha wermalka weke vê bagokê timam dar in. Got Allah Allah got çi welatekî feqîr î. Got hê qîze ti kes pê neleyîstiye. Roja got Rûm û Ermenî ji vî cihî baz daye ti kes vî cihî nelebikiye ev Ka xirbê we xera bûne û vana ketinê de ji xwe re standina rikê gundkî xwe tê de ava kirine û pê nelêşine nizan çi tê ye û çi nîne. Çi welatkî feqîr e. Got, got hê welatê wana qîz e kes pê nelçe ji wextê Rûm ji vir baz daye û Ermenî ye. A. Ji me got sinet tê de nîne. Got, got zanê got, got bajarê dezgeh, dezgehê dinyayê timam jê derketiye. Temamê dezgehê dinyayê denî dezgeh re yan îş jê derketiya, şixul jê derketiya, sinet jê derketiya. Got jî em bê dezgeh bi zimanê xwe em bê dezgeh. Got got temamê dezgehê dinyayê ji wê kelê derketiya, got ji cilê wan û laşê wan hebûn weke kurta ji nemasê ji qirêjê û ji duwê febrîqa û ji tişt û miştê çêkirinê got hew îdare kirin. Got giha navdû bîlima demê wa tarîxçiyana got heyra dev sinet berdin em bi gurî bûn em hew karin te biqelqin. Ji tarîxê dê dibêje ya. Tarîx heq qasî ferah kir û ji me re digot. Got tiştkî got em xwe pê paqij bikin cilê xwe pê bişon derxin. Dev sinet berdin em em nema karibin îdare nakin. Îdî dibê got bîlima demê wa tarîxçiyê wana got heyra tiştê heywanê ber wek hevê di vî çiyayî de bikujin. Heta beraza bi gura, bi sa, bi heywanê ber wek hevê bikujin û bezê wa derxin. Bezê wa derxin em ê jev re bêjin. Dibê êdî heywan gelek kuştine heta ku bê ka çend ritil bez çêbûna ew bez avên de febrîqê. Avên de febrîqê bê çi îlac avên de nav ev sabûna ha jê derketiya. Ku sabûn jê derket xwe pê şiştin ku ew qaqirêja laşê wa paqij bû, cilê xwe pê şiştin cilê wa paqij bûn ku a ev qenc e. Dibe êdî hingî du top berdane. Berî hingî sinetê derxistimane topik berdan û ew sabûn derxistin du top berdane. Goyê hingî top heye û hingî sabûn derketiye.